Şandeya Dem Partiye ya İmraliye de roja çarşemê derbarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk de be serokê meclisê Noman Kurtulmuş û wekîlê serokê giştî yê AKP Afkan Alara hevdîtinê pêk bîne. Kışın bitip baharın geleceği şu günlerde umudu yeşertmeye gittik. Pêvajoya aştî û civaka demokratîk di hefteyeke krîtîk de ye. Têpayîn di nava hefteyê de geşedanên girîng rû bidin. Yek ji van geşedanan hate ragihandin ku wê şandeya İmraliyê roja çarşemê bi serokê meclisê Numan Kurtulmuş û wekîlê serokê giştî AKP Efkan Alare hevdîtinê pêk bîne. Taybet jî rojeva vê civînê pêşnûmeya qanûna çarçoveyê ye. Çavê raya giştî jî li meclis û pêşnûmeya qanûna çarçoveyê ye. Têpayîn li ser pêşnûmeya qanûna çarçoveyê di civîna kabîneyê de nîqaşwerin kirin û piştre jî pêşnûme ji partiyên siyasî re bêşandin. Tarihi bir dönemden geçtiğimizin hepimiz farkındayız aslında. Dolayısıyla Rayedarên Dem Partiye diyar kirin ku divê qanûna çarçoveyê di nava endamên rêxistinê de neyê kategorîze kirin û weke ku di hevdîtina 24 Gulanê de bi Abdullah Öcalan re hatiye müzakere kirin bê rojevê. Laliye din jî yek ji rojeva serekeya pêvajoyê çûna şandeyê ya ji bo girava İmraliyê ye û hevdîtina bi Abdullah Öcalan re ye. Şandeya Dem Partiye herî dawî di 24 Gulanê de bi Abdullah Öcalan re hevdîtin pêk anî û ji wê rojê ve tê hevdîtin pêk nehatin. Dem Parti û KCK jî rexneyan li desthilatê digirin û dibêjin ku li pêşiya hevdîtinê astengî heye û li dijî vê nerazîbûnê nîşan didin. Têpayîn ku piştî pêşnûmeya qanûna çarçoveyê ji aliyê kabîneya Serokkomariyê ve hat nîqaşkirin, ji partiyên siyasî re bêşandin û piştre jî şandeya Dem Partiyê biçe girava İmraliyê, nêrîn û pêşniyarên Abdullah Öcalan wergire û biraya giştî re parve bike. İyi bir görüşme ve hayırlı sonuçlar doğru.